Şev baş geli hevalan. İro em hinekî mijarên peyvên bingehîn ê felsefeyê lê bikolin. Em dixwazin çend têgehên girîng ku li ser têgihiştina felsefê de ya jî em bêjin têgihiştina mijarên felsefê de çi bandorek çê dike. Hemin helbet em waxta behsa felsefe dikin em ê wekî me berê jî gotibû ew felsefeya ku jiyana me milletê Kurd yekser bi bandor dike, yekser dikeve nav jiyana me da em ê behsa wî bikin. Yani hevalên hêja di her axaftinekê me de em ê ji mijarên felsefê, ji mijarên çand, dîrok, zimanê me em ê caran biqulibin nav rojane ji ber ku bi rastî jiyana me aslen yani jiyana me jiyanekî felsefî ye, ne jiyanekî normal e. Yani em a li ser dünya lêkolînekî pir baş bikin, dünyayê de kêm millet kasê me rojeveke pir bi kelebalix, pir bi ajêweyî dişîn. Em di aynî rojê de, di heman rojê de bi dehan tiştên cuda dişîn. Em di heman rojê de dagirkerî wîşime dikin, di heman rojê de tiyatroyekî mezin li Ewropa ji bo Kurda tê çêkirin, di heman rojê de li Osloyê li ciyekî xeletek tê dayîn ji bo keçekê Kurd. Ji heman rojê de gemiyekî di Egeyê de dikeve binê avê bi sedan zarokên me dimirin. Di heman rojê de tu mêzedikî siyasetmedarekî Bakurî hemî Tirkiyeyê di vî welatê min e hemî dünya hûn bikin seray bidine min jî ez li welatê xwe de zîndanê de bimînim. Yani bi dehan tişt em bînin hem aliyê negatif hem aliyê pozitif jiyana Kurd mixabin kasekî em naxwazin dewlemend e. Ew bi rewşa me va peywendiya wî heye. Ji ber ku em jiyana xwe kontrol nakin, dewletekî me ê ser bixwe tune, em jiyana civaka me, jiyana bi her awayî yani ji werziş bigirin, sport bigirin, heta perwerde ji pêşbirgeke navnetewî bigirin ku em bêjin Kurd jî tê de bin, heta Roja Ala Kurdistan. Her mijarek ji ber ku dewleta me tune ye, rojevbûna wî bê îrade me çêdibe û em jî kevin nav de. Îja îro me behs kir eger milletekî dewleta xwe tune be, eger milletekî rojeva xwe di dünyayê de bi xwe bi rêve nebe, eger milletekî hemî pirsgirêkê xwe dibin seytereya, dibin kontrola mekanîzmayên xwe de çareser neke, ew pirsgirêkên herî girîng, ew mijarên herî xwezayî, heta xelata ji bo neferekî, endamekî ji milletê jî dikare bibe negatif, dikare bibe hêzeke negatif dijî milletê wî. Ji ber vî caran em ê li vê derê hin mijaran biaxivin ku em di tespîtkirina rojevê de çima em çi dikarin bikin, behsa vê bikin. Lê berî wî dixwazim bingeha ramanekî de, bingeha ramanekî netewî de, bingeha felsefeyekî netewî de çi tişt henin tesîr dikin. Hemî millete de û me jî. Em mêze bikin. Me gotiye çar têgehên esasî henin li ser rojeva me de, li ser pêşeroja me de tesîrek çê dike. Evan e yek zimanin, yek kesayet, yek çand û yek jî dîrok. Çima vana ejmart ji bilîvan jî gelekî tişt henin lê evana çar bingehên esasın, çar xalên esasın. Yani eger bi zimanê me re were lîstin, yani asimilasyon were kirin, zimanê me were seqet kirin, zimanê me were pişaftin, em çawa dibin. Tesîra wî li ser me, bandora wî li ser me çawa çê dike. Eger kesayetî me va, kesayetî Kurd kesayetiyeke, yani wexta te got Kurdayetî wêneyekî dîmenekî tê serî însanê. Di dünyayê de kîjan millet re di qise bikî, wexta behsa tu bêjî Kurd yan jî Kurdistan hin wêne bikevin serî wê bande. Ew kesayetiya me ye, du çand ê sisê û yek jî dîrok. Eger bi çanda me va, bi dîroka me va lêstik were kirin, pişaftin were kirin, biçûk were dîtin, zayıf were kirin,
em bandoroyu yekser his nakin. Li ev bandor çawa li ser me, li ser zarokê me, li ser pêşerojê me, li ser partiyên me û li ser muqedderata me, çarenûza me çawa tesîr dike em ê vêya bibînin. Xelkê alem li ser vêya da gelek çareserî dîtine. Yani dünya milletê din, alî zanistî xebata dikin, psikologê wan henin, edebiyat wêjeya wan pêşkevtiye, di navnetewî de gelek alî da xwe temsîl dikin. Yani ew pirsgirêkên xwe, çareserkirina pirsgirêkên xwe da ew dikarin pir tişt bikin. Lê mixabin em tenê şer dikin. Navbera xwe da, navbeyna hevdû da em şer dikin. Evî şerî ve aslında em enerjiya xwe vala dikin. Ev jî bê eva jî bizane bin têkirin. Yani hevalên ku li ser medya sosyalê da gengeşî dikin, gere hinekî dikkat bikin. Ji ber ku ew gengeşiya wan piranî enerjiya wan vala dike, xilas dike, ev jî bizane bin têkirin. Niha bi zimanê me re yani lîstikek mezin heye. Zimanê me re dilîzin. Zimanê me her tişkirine, dîsa zimanê me dijî. Ew heta çivak bijî, ew jî garantiya wî tune. Li vê gavê dijî. Li ser zimanê me çi lîstik henin, li ser kesayetiya me çi lîstik heye, li ser çand û diroka me çi lîstik heye, ku evana naxwazin ziman, kesayet, çand û diroka me em bi rêk û pêk bînin cem hev da ji wî ramanekî netewî, felsefeyekî netewî çêkin. û paşê jî li ser vî civakekî modern ê milletê Kurd ew ê ava be. Hevalên hêja zimanê me re çima dilîzin û ew tesîra xwe çawa çêkiriye? Berê ez bêjim, yani hepsa Diyarbekirê berê nûmunekî bidim. Paşê em ê werin. Ez heft heşt salî xwedim. Yani ez heft heşt salî bûm tê bîra min. Li Qereyazî, li zaroktiya min derbas bûm. û li Qereyazî rojane jiyan, yani ez taxmîn nakim Kurdistanê kêm cî hebe, ji ber ku serî çiyê bûm. Peyvendiya wê bi bajarê din re pir kêm bû. Taybetî rênçberî û serî çiya, yani zozanekî mezin, bilind 3 kilometre, yani 3000 metre bilindiya wî bû. Yani mîna hemaman nîvê ciyayê Agrî, zêdetir. Îca tê bîra min zaroketiya me da li Qereyazî zimanê Kurdî zimanê resem bû, yani Tirkî tune bû. Yani Tirkî dibistanê da, belkî li Qereqolê, li mehkemeyê, ew jî werger, bavê min dawekirî be zanim, hemî yani werger lazım bû. Mehkemeyê da tiştekî bibe, mecbûr werger danî mehkemeyê. Duan salan da berê min hebû lê dû min ji min hinek dît, di kolana da, di cadde qehweyan da wexta Kurdî hatibe axaftin, ceza pere dan Kurdan. Berê digotin 25 kuruş. Lê min ew pere nedît, li min dît. Wexta xwendkar di kolana da, di qehwe da Kurdî qise dikirin, ajanên me hebûn, ew ajan digotin mamoste, mamoste digotin Qereqol, zaroka dibin Qereqola lê dixistin. Wekî din li hepsa Diyarbekirê, ji bo peyvekî Kurdî 100-120 kes bi saatan işkence dîtine, yani min ew dîtiye yani. Ji bilî wî jî, yani li ser zimanê Kurdî tehdayekî mezin, rojava ji xwe tiştên pir ecêb hebûn, yani rojava kuştin jî hebû yani. Bi sedan bi dehan însan wenda dikirin ji bo Kurdî qise dikin. Dîsa li Îran jî li gor xwe bû. Çima ev ya kirin? Çima li ser zimanê me ew qas tehdayekî mezin çêkirin? Çar devlet û çar devletê dirinde û hemî jî bi zimanê xwe Erebî, aynî ama Erebî, Farsî, Tirkî, ji bilî wan jî em bêjin zimanê din jî İngilîzî, Fransî, Almanî jî bo asîmilasyon dixistin. Yani em bêjin li Wartoyê, mesela tê bîra min mamostê matematik te nebû, fîzik te nebû, lê Fransîzî hebûn, İngilîzî hebû. Gelo çima ew jî paşê me fam kir ku ev jî ne. Yani zimanê Kurdî çi qas bigirin ew qas baş e. Her zimanek tê cî zimanê Kurdî da xwe bi cî dike û Kurdî te nedike. Ev mesela zimanê tiştek wisa giring e, hevalên hêja, ez ê nawerim ser kesayet, ji wî jî ser kesayet. Yani ji ziman tê kesayet, ji kesayet ev biçin çand, ji çand biçin dîrokê. Wan roja hinekî hevalan dinivîsînin, mesela çi peyv heye divê ez Farsî zanim, ev Farsî ye. Ew dinivî ez Erebî zanim, ev jî Erebî ye. Ew dinivî Tirkî zanim, ev Tirkî ye. Hemin em dikarin bêjin objektivîzm tiştekî baş e. Yani çawa em bêjin, sê kestî mala te, 4 kestî mala te, yekî qîza te digire, yekî kurê te digire, yekî araba te digire, her tişt te digire, tu paş dibêje ew eva jî ya te be, ev jî bixwe bibe.
Yani ev peyvin Kurdî di nav zimanê Kurdî da bizanibin nezanibin yekser bidin milkî zimanekî din ew qas yani aliyê kesetî de ew qas bêxîretiye ku yani merû nûmune di rojana de nûmune tu bidî merû şerm dike bide. Yani bu minak na yekî bêje ya işte navê min dijwar e dijwar aslen ji Farsî tê. Ev çi yani bêje ya mêrî dayika min Fars e. Mîna wî. Ew qas xirab e. Ji ber çi? Tabi du vakta van peyva kartini hava insana dibêjin ya aliyê ehlakî de zirar e. Halbuki aliyê ehlakî de diya merva mêrî dikare bimre û here bi yekî farsçeyekî din jî bigire yani. Pir tiştekî normal e. Asıl ve ehlakî aliyê rewişt û aliyê em bêjin etik de ye herî xirab tu zimanê xwe yani rehê xwe teslîmê dijmin dikî. Ew jî hemiya xirabtir e. Bo minak em bêjin peyvekî tu qise dikî. Peyv em bêjin standin. Zavîro gengeşî bû. Daha gelek zimanzan lazım e yani ser birastî kolîn kirin. Yani aliyê ziman da jî filolojî merû gelek bizanibe. Yani dîroka zimanê Kurdî, Kurdiya kevin, sankrîstî, em bêjin aramî, tekiliya zimanê Kurdî ya di navbêhna Ewropa û Hindî, zimanê me Hindî ye yan Ewropî ye. û di nav Ewropî de jî zimanê me Slavî ye yan Germanîstîk ye. Yani evana hemî tiştên kûr in servê jî du waxta bikevî nav Germanîstîk, em bêjin Latîn. Zimanê me Latîn jî dikare bibe. Mesela Kirmanşkî gelek nêzîkî Latînî ye. Yani çima zimanê Latînî yan zimanê Germanîstîk yani zimanê German dibêjin. Yani Anglo-Sakson, zimanê Slav. Ji vana kîzan zimanê me nêzik e. Em ku derî wan dane yani em bêjin peyvendiya me bi çawa ye. Ev ya kes godarî neke yekser bi Farsî ve berî dikin û Farsî li ber zimanê me gelek mezin dikin. Min gelekî hevalên Fars re min qise kiriye. Ew bi xwe yani zimanzanê wan jî henin dibêjin bi rastî dibêjin zimanê Kurdî aslen koka me yani Pehlevî bêhtir Kurdî ye. Gelek mantıkiyekî ji ber ku berî Farsa Kurd desthilatdarî dikirin. Bi sedan salan. Yani Fars tarixa Farsa 405 pênsid şunda dest pê dike. Berî wî di dünyayê de rolekî wan tune, dewrekî wan tune. Dîroka zimana 10,000 sal diçe yani. Dîroka zimana wekû em dizanin. Berî wî heye bi milyonan sal zimanên din insan karanîne. Berî em bêjin Homo sapiens em behsa berî Homo sapiens dikin. Dîroka ziman xwe gelekî dirû dirêje. Welhasılî yekser pir rehet dikarin bêjin istan Farsî ye. İbrahim yani Farsî bûna istan û Kurdî em bêjin pêncî be. Tu Kurdî gere tu çünkü Farsekî nebêje vaya Kurdî ye. Eger tiştekî pat bimîne em bêjin peyvekî Kurdî ye yan Tirkiye. û sedî pêncî ihtimal heye Tirkiye, sedî pêncî ihtimal heye Kurdî ye. Qet Tirkiyekî ew gelo bêje ya eva ne zimanî me eva Kurdî ye. Ticar ew nebêje. Arep ew jî nebêje. Fars ew jî nebêje. Başa tuşma dibêjî. Ha tu ji wî zêretir însan xwe dîspat kirin. Naxêr. Tu kolê ji bona wî dikî. Eger tu dixwazî însanbûnê parêzî, însanbûn defans e yani. Xwe parastin e. Li cem milletekî bindest bî tamam. Em bêjin Türkmen be, Asûrî be yani ew PKK'yên ku li cem me dijîn û ji me bihêztirin ewana dikarin ji asîmîlasyona me zirar bibînin. Li gel wan bikî ez fam dikim. Yani ew PKK'yên dînî yan jî netewî yên li cem milletê Kurd dijîn. Li cem wan be tu peyvê xwe jî bidijî normal e. Çünkü ew zixa xwişk birayî te ye li cem te ye û Kurdistanî ye. Li tu viya nakî tu li gel Araba, Farisa û Tirka tenezzül dikî. Ev ya jî bi quretiyeke objektivîzm dibêjî. Naxêr. Ev navê wî ceşayetiya zimanî ye. û ceşayetiya zimanî ji hemî ceşayetiyan xirabtir e. Ji ber çi? Ji ber ku ceşayetiya ax yani niştimanî dikare rojek dev ji ber de eskerê xwe tedît rizgarbûna İskoçya'da wisa bû. İskoçya filma wî jî heye hûn dizanin. Ew filma Dilê Wêrek TRT Kurdiya ew demekî Kurd yek ew erê li derê jî filma wî hatibû çêkirin. Yani xıyanet dikare li ser axê were kirin paşê ji bo parastina wî axê ew ki xıyanet kirî cahkirî şer bike heta şehîd jî bikeve. Yani bi sedan bi hezaran gencên me li Kurdistanê şehîdin.
da hapsi Diyarbakır itirafçı bune, hatta desti devleti de bune vak düşman jî hizmet kirine, nav koruyucuya da yani başı çüne refi netevi û şehit ketire. Yani mirov dikare li ser axa xıyanetiya axê vegere û ser milletê xwe ji bo milletê xwe jî tiştên mezin bike. Ji artêşên Iraq çi fermandar hatin Kurd, hatin tevlî peşmerge bûn. Ji artêşa Tirkan jî cêdin jî. Lê ziman ceşayetiya zimanê de veger tune. Ji ber ku tu zimanê xwe dikujî, koka wî dibirî, asimilet ki milletê xwe û didî zimanekî din. Êdiya çû. û tu ya bi şanazî dikî ya bi navê zanistî dikî. Yani Tirk viya bike, Tirk were bêje peyva standin Farsî ye. Ez ê fehm bikim, ez bêjim ew dagirker e û refleks çêkim. Yani milletê min bêje naxire ya me ew bizane bûn dike. Lê Kurdekî bi navê zanistî, bi navê rewşenbîrî, bi navê nivîskarî viya bike, yani deh cara ji wî dagirker zêdetir xizmeta dagirkera dike. Ji dagirker zêdetir. Bi taybet ev romanê xwe da mesela kitap dinivîse, Kirmanskî dinivîsîne, Kirmanskî divê no kitêbê bide, kitabê min nivîsiraw. Bide min zavçik. Yani ew kitap, ew bêje pirtûk, ew biçûk keve. Yani ew bêje pirtûk sankî zimanê wî destî wî tere. Birayê min, ji xwe tu kitap dibêjî, tu hem peyva Erebî dixî nav zimanê xwe, hem jî ew kitap aslen alî polîtîk da Tirkiye. Yani Tirkiye nîne em zanin kitap ne Tirkiye. Lê ew polîtîk fonksiyona wî li Bakurê Kurdistan ji bo pişaftina Kirmanskî ew peyv dikeve. Ereb nikarin werin Kirmanskî asîmile bikin. Ereb ji me durin. Türk bi peyvên Erebî jî dikarin me yani asîmile bikin. Baş e çima tu peyvekî Kurmancî bikardanî, nabêjî mesela na pirtûk bidime. Çima nabêjî tu dibêjî kitap. Tu çima nabêjî ya jiyana min eger mesela zazakî jî heye, tu dikarî bêjî cüwen, tu nabêjî nizanî, çima nabêjî jiyan, çima dibêjî hayatê min. Hayatê min aytara derbas bîyo. Çima yani? Mesele çi? Mesele kompleks e. Xwe biçûk dîtin li ber dagirkeran. Xwe biçûk dîtin dagirkeran destpêk da jehreke ji bo tu termekî netewî çênekî. Lê waxta hinekan rabûn dibêjin zimanê me, mesela ez dibêjim, ez zimanê me ji zimanê Kurdî, Tirkî, ji zimanê Farsî kêmtir nîne zêdetir e. Mesela Erebî da jî em ji Erebî jî kêmtir nîne. Çima? Ji ber ku eger zimanê me hemî zarabên me werin cem hev. Yani Kirmanskî, Soranî, Kurmancî, ji bilî wan Hewremanî, Lorî, em bêjin Lekî, Şêxbizinî, Şebekî, ew dewokê din hemî werin cem hev. Teqrîben 500,000 peyvên zimanê Kurdî wî çêbin. Bi rastî jî zimanê Kurdî wî çaxê dikare bi Erebî ra jî yani tekuşînek bide. Li hemberî wî tekuşînek bide. Erebî tabii ew zimanekî cuda ye, alî da jî dînî ye, yani Kur'an heye, gelek yani motivasyon heye ji bo xurtkirina Erebî. Ew motivasyon di zimanê me de çêbe, zimanê me ji Erebî jî kêmtir nîne. û yek jî waxta peyvekî me behs kir, otomatik ev ji Erebî hatiye, ev ji Tirkî hatiye, ev ji Farsî hatiye, ev kompleksekî mezin e. Ji ber çi? Ji ber ku ev ziman bi hezaran sal jiyaye, hîna zimanê din tune bi zimanê Kurdî di vî coğrafya da jiyaye. Yani ez bêjim berê Erebî jî. Ne tenê Yunanî û Latînî, berê Erebî jî ji ber vê gelek belge jî henin, em ê pêşerûza wan gengeşî bikin. Bo minak li Oxfordê niha lêkolînek heye, berê çend sala jî belav kirin. Ciyê coğrafya jî dibêje. Yani ew cî niha îlî Kurdistanê de germiyan. Ciyê germiyan Kerkûk û jora wî em bêjin Helepçe navbêhna Hewlêr û hin sînorên dagirkerên Iraq û İran navbêhna wan da di ciyayên Zagrosan da hin gund hatin keşfkirin. 12,000 sal berê li wê derê ziman hatiye axaftin. û dibêjin ev ziman gelek nêzîkî Kurdî ye. û tiştekî taybet e jî ew kultura ku di wî gundî de hatiye çêkirin. Tendûr, ew sistemê wan, zevî ajotin, her tişt ew kotan kirin, gelek tişt yani ev ya nabêjim vê hejmara da kovara me de cev çi ve me jî İngilîzî wergerand û navê kitêb jî A History of Technology cilda 4 berê 10 sala Oxford ev ya biryar da dibêje ihtimalek ew Jarmo, navê Jarmo, aniha dibêjin Germo coratê, navê gund jî Germo hîna heye. Yani mîna hesenkî heskêf e cî. Bi dehan cîyê me mîna heskêf herin.
نه اسفام نکم جغرافیا ما او قاس دیروک کی زنگینه همی آرکئولوگ تن کردستانی و همی آرکئولوگ سر کردستان تشتی جدی دکن لی تو مجد کی نویسکار یک مدین نویسنه دبیج زمانی ما کردی ج فارسیه کونتی بهش فارسیه کونت نه کو فارسی کونت نه هیه چوا هیه مثلا کردیه کونن بیشن بری 500 سال بری 1000 سال ام بیشن دما فقیه ایران بری وی او هلبستانا آنا حاجی تو بخونی امتکار سری 5 سری 6 فهم بکن امتکار جرا بیشن کردیه کون ای احمد خانی ام بخونی مثلا سری 7 سری 8 ام فهم بکن امتکارم بیشن کردیه کون لی فارسی کن نها او تکست دکتر بیشی دخونه فهم نکا که او بیشه فارسی کون قد پیوک فهم نکه امتکارم فهم بکن او فهم نکن بلکه نه فارسی کونش تو چما بناویوان بریار دیو یک ایدو چما او میلا سر فارسی میلا سر عربی چما سر کردی ناکی تا اگر زمان دا پرستیه کی سر زمان خود چه نکر تو چوا سیاستی دا پرستانه کی سر ملتی خود چه کی اگر تو زمان خود چو ببینی و اگر تو بیجی دمه دا اوینا کرد نیه تو چوا آخا کردستان با پاریزی تو چوا دیروکا کردستان پاریزی با پاریزی فلسفهش که هاتیه yani felsefe jibo fikreki internasyonalizm derke ve naatiye dünyayı da felsefeli kudarı derk ettiğimizde bakın levederi beri xavateki nasyonal yani herimi hatiye kiren yani ev camir gotiye ser ahaka eçit karın bakın bu minak Sokrates hemmi jiyana bunu Atina kısekriye Atina derkini Sokrates kılast be le ev fikri vil ser Atina başı buye internasyonal jiberku Atina beşekici dünyayı yani bu internasyonal bun inkara Kurdiyati havca nake to çıka Kurd perest bi çıka aha Kurdistan'ı bir Paris'i çıka Diroka Kurdistan'ı bir peş çıka meyla kalsa Kurdiyati bimeşi avkas internasyonal gibi jiberçi belki her sene insana ne göre jiberku ev kültür jiboku tünebe bir sedan sala ser dagir keriye heye manav çiye ev duhazın Kurdi kültüra Kurdi زمانی کردی زی گلوبالیسم دنیا قط بکن تنه بکن تا وقت اوی پیش خست تا اگر کروالا درد کبن تود کبی ناب اینترناسیونالیزم و یک دنجی سر zaman tıştektim peşin pasayam devam bakın zamanı medha Ali strüktür Ali çekirna zamanı taybettiğin bu sahenin zamanı dinde tünnene servana da gelmer şüphe beşine yani brasti vakta mervana beşi mer uçağı hediye fahmdık ki juha em ne bejin dünyada beje zaman dına beyna Fırat ve Dicle de ekem rahatiyem karani yani eva gelle ki tişteki normale belki em teninin az ne bejim em teninin li em bejin da na beyna Fırat ve Dicle ve Zagrosanda eğer ben zaman hebe yek juan emmane emin avan çüne mesela bizim zamanı Sümercid garip mera heval be ev çüne tne bune yani zamanı dınca yani dünyada yani به هفت هشت زمان در باست بیه لی زمانی من مایه جایه aynı هم bir zamanın aborjine ana la Avustralya'ya hele zamanı var ama bermirniye zamanı aborjine heye lu Afrikacı zaman mustahin li taybetiya kurdi zamanı kurdi hemi zaman ara pre çava akame velati medna beyna çar keşverin mezin yani Afrika, Avrupa, Asya و بر به okyanus çava velatime giring digre çar aliye dünyayı dike yek zamanı mecbusa preçiye jiber bir dünyayı da gelek zamanında Balkan, Avrupa, Asya, Afrika'da pevirmedicin gere em coğrafya xaz bir sadıf kirin dünya sermeda evkaste dagir keran edi em Kurdistan'a xana parizin hedi herkes Kurdistan'a göndi xadibine Hediye gündeme Kurdistan'a ki işte Muş Kurdistan'a yazıyan bizim Diyarbakır yazı Behtinan çıma çünkü tuhazın met teng bikin em fre ne fikrin eğer em fre fikrin em bibinik ev coğrafya ev harita iratiye çekirin evj dereve haritama evjinile yani Kurdistan yekşivad bir em suaya bak millet kat fetişçi ne bu ne yani kat dağır ne kriyemeciye ki eğer me dağır kırba medkarı bu kota uçağı ev axin ku em têdan em vegerin me qed dagirkerî nekiriye me tenê li ser axaxe
jana xwe çêkiriye xelkatiye madem wisa li ku derê Kurd dijî ew der Kurdistanê çünkü ji bo dagirkerî hêzema tune biyen biçin ev yek kes wek birnasî çima bikardayîne em nizanim eger em çûbin em mesela em bijin em çûne İzmirê ew ji ber devlet em şandire yani bi zorê em şandire em sürgün kirine li Şam li Heleb cîdin wekî din em ji axaxa derneketine ji ber vê yekê li Kurdistanê li her çar perçe Kurdistanê pênc parçe li Ermenistanê li ku derê gundekî Kurd heye ev der Kurdistanê bifikirin Ermeniyan Faristan Ereban herkes li ser axa me de doza welatbûna xwe dike em li ser axa xwe doza newelatbûnê dikin xêncê ku ew siyasetên ku di parlamentoyên dagirkera da serê carî ez Tirkiyeyê me ez Iraqî me ez İranî me dibêjin behs wan jî nakim ez ê paşê behs wan bikim yekemîn car ew yek jî pir tiştekî ecêbe yani kîjan Kurd ra qise dikî wek ziman zan ez Farsî zanim pekî Kurd pişmaz da kirmanskî nizanî yani Farsî zanîna te meharet nîne berde devber ji Farsî Tirkî Erebî ew zixwe sûce yani war ez dizanim mesela Tirkî xwe sûcler dibînim qet faydayekî ji min re çê nebû ez zimanê din da jî dibêjim heta ez diplomatê me biraz ziman fêr bin lê ji bo ku em zimanê Kurdî li welatê Kurdî dîroka Kurdî bixebitin xizmet bikin ihtiyaca me bi Fransî İngilîzî zêdetir bi Kurmancî bi Soranî bi Kirmanskî eger ev jî çû bi Hewramanî bi Goranî bi Şebekî bi zimanê din û ev jî çû Asûrî Türkmenî ez ê hîn bim di Kurdistanê de ji ber ku beşek ji dîroka min ew in niha çi dibêjim eger me zimanê xwe em zarebekî bizanin em nebêjin em zimanê xwe zanin ew derew eger min Kurmancî zanîbû eger ez nişkî zorma qesî bikimî eger ez sorî netwanim qese bikim ew ne zimanê hevalê nêca em beşekî zimanê xwe zanin ev jî beşekî em kontak dikin tu wexta Kurmancî dizanî bi Kurmanca re kontak deye xilas te Kirmanskî hîn bûyî tu Kirmanskî ra ji tu kontak çêbî ew be sedî şeş sedî pêncî sedî heftê tu Soranî hîn bûyî îjar tu milletê xwe re sedî heftê sedî heştê sedî not tu kontak çê dikî te eger bi milletê xwe re kontak çêkir baweriya te xwe bi xwe ew ê mezin be ji ber ku tu niha yani ez kedve bi navê ez herkesî dibêjim yani her insan yani wexta em bi zarafê xwe qise dikin em millet nînin beşekê jî milletî ne parçekirî ne ji ber wê em dikarin xwe li ber Tirka Farisa piçik bibînin lê eger ev Soranî hîn bin em Kirmanskî hîn bin û hemî zimanê milletê xwe fehm bikin em ê wî deryayê de fehm bikin ku evana ne ziman in ji ber wê eger rica dikim gelek hevalan yani bi ji xwe bala min dikişine di nav heval di nav hem di medya yani di Facebook wan de re de hem jî derve wexta hevalek ez dibînim kesek dibînim li ser zarav da serwer e yani zimanê Kurdî hemî zane geriya ye her çar perçe Kurdistanê geriya ye gunda geriya ye ziman da cihat ye duwana da şexsiyetekî pir baş dibînim xwebawerî dibînim ê ji xwe destpêka her tişt xwebawerî ye hûn eger bi xwe bawer nebin hûn nikarin bibin nivîskar nikarin bibin siyasetmedar nikarin bibin şanoger nikarin qet tiştek bibin hûn bibin jî bi kompleks bibin serkeftî nebin mümkün nîne kes nikare bi zaravekî bibe nivîskar bibe feylezof bibe tiştek din hunermend jî nivane her hunermend mecbûr e zaravê din pir baş qelebe akûstik baş bikarbîne ku ew zaravê de xweş stran bêje ê ji xwe vî salên dawî de hingî başîrî Kurdistan ava bûm hingî em çûn Ewropa kontak bi navbeyna me de çêbû em teze milletbûnê hesas dikin êdî em bijin cenazeyê Kurdekî de tu hemî Kurdistanê însan hatine dawetekî de yan civînekî de çima em dibin millet em di saya dagirkeran hatin parçekirin dîsa saya zulmê wan me li diaspora hevdinas kir em milletekî nû çê dikin ji ber vê yekî ji wî kompleks em gere rizgar bin ku em bikaribin felsefe bikin vêjeyekê mezin bikin ser ziman min vîya bixwasta got yani zimanê Kurdî ew ê ku em dibînin hîna yani mîna asoye yani dropekî em têda dikarin hinekî lêkolin bikin eger evî deryayê da em lêkolinek baş bikin em xwe pêş bixînin em ê bizanin ku bi rastî zimanên dagirkera li cem me gelek zayîf e ji ber wê jî ew qas zorî didin yani bifikirin zimanê wan di nav ser axa me da bi silahê wan va dijî bi perê wan va bi îmkanên teknolojiyên wan va ême bi tenê bi dilê me
Dîsa jî zimanê me piya diskine û ji wan zêdetir paqij e. Em li ser biskinin, em ê zimanê xwe paqijtir bikin. Ji ber vê yekê em wek tevgerek yani wek tevgerek ramanî difikirin, bi rastî em ê zimanê xwe ji hemî peyvên biyanî bavêjin. Bi taybet ê dagirkeran. Yek peyvekî nemîne, ehtiyacım ew tune. Eger nebû em ê zarafekî din bikirin. Yani îro hinekî heval ji min re tekst şandir. Bi rastî zimanê Şêxbizinî, zaravê Şêxbizinî de peyvên wisa henin me qet nebîstiye. Em tenê zarav jî berdin. Aynî zarav, aynî em bêjin botan, behtinî, serhedî. Evane em lêkolîn bikin, em ê bi dehan peyvên nû di behtinî de, di botanî de, di serhedî de bibînin. Em welatê xwe nas nakin. Em berê welatê xwe nas bikin. Paşê beşîn hemî welatê xwe. Paşê zaravên xwe, paşê em bêjin zimanê me Farsiye yani Farsiye hatiye yani evdir hatiye. Bi rastî bi ciddiyetekî, bi disîplîniyekî, bi xîretiyekî mezin heye li ser zimanê zimanê me gelek nivîskarî me jî evî kirin. Mexabin sûcekî mezin kirin û ez jî min jî kiriye dema xwe lê êdî em biya fehm bikin hevalên hêja ev 2 sal e zêdetir berê min jî tesîra zarokatî peyvên erebîn bikardanîn. Aniha ez zorê didim carcara difikirim belkî bi dehan bi saye hevalekî da û çend hevalê din jî em carcara gengeşî dikin bi sedan peyvên nû fêr bûm. Xêncî wî jî min lêkolîn kir ew peyvê ku tu kirmancî da tune mêzek restoranî de heye, lekî de heye, kirmaskî de heye, kirmaskî. Yani mesela em dibên sibê kirmaskî dibêjin sodir. Çima em sodir bikarînin? Aynı tişte. Şakirû peyvekî çêkir mesela. Swing got. Bi rastî peyvê swingê ji sibe baştir e. Em ê serviya pêşerû de biaxivin. Çima peyvên dagirkera li ser zimanê Kurdî de li ser kesayetiya ve de çi tesîr çêdike em ê viya bibînin. Tenê tiştekî bêjim bo mînak aniha em bêjin Kurdekî dîndar bifikirin em. Kurdekî oldar. Bi navê wî em bifikirin. Kurdê sosyalîst em ê bahs bikin çawa tesîr dike li ser me. Waxta me got Kurdekî oldar mesela ew dibêje Allahu Ekber. Ew Allahu Ekber waxta got ez texmîn dikim hemî zarok dora wî de ew bitirsin. Çünkü çima ew peyvê ew peyva pîroz navê xwe da bi navê kêr bi navê şûr wisa kirine ku bi rastî wî peyvê mirov waxta ciyekî herkes bira dilsozî qise dike waxta ew peyv hat gotin insan bitirsin. Tu dibêjî lê eger tu bêjî bi navê Yêzdanê Dilovan evîn tê bîra me re. Hezkirin tê. Hevdû hembêzkirin, hevdû parastin, hevdû alîkarî kirin tê. Mêzekî peyv çawa tesîr dike li ser kesayet. Êdî êdina jî merû bi sedan kelimeyên wisa herin. Eger wî medya sosyalda hevalên me bi Kurdî peywendî çêbikin û di Kurdiya xwe de bala xwe bidin ser ku eger heta ji wan tê peyvên dagirkeran bikarneynin hûn ê bibînin ew gengeşîn di navbeyna me da çi qas paqij beşeroj da ji bo avakirina em bêjin bagerekê bihozeke fikir hizir bihozeke ramanî ku bi rastî netewperwerî eva ye. Netewperwerî ne ew tiştek ku em di malpera da di Facebookê de birro bişev jî hevdira ew Tirkî dibêjin ya peyvên ku kiras Tirkî dibêjin naxwazim bêjim yani peyvên ku îna nehatiye bîstin peyvên ku xirab peyvên kirêt ji hevdira çima bêjin yani eger em nikarin di peywendî hevdû da tekîlekî baş çê bikin hinekî kurdayetiya xwe xurt bikin qenebe ew zehîr jî nekin. Ji ber vê yekî ser ziman da tesîrek mezin heye. Êdin ser kesayet. Hevalên hêja kesayeta milletê bindestkirî pir giring e. Lê li vê derê de ya da hin aliyê zanistî de gelekî tespîtên xeletî hatiye kirin. Di vêya da Doktor İsmail Beşçî jî heye. Armanca wî baş e, xweş difikire lê encam baş nîne. Wî çend kitêbê xwe de gotibû işte Kurd heysiyeta xwe birîndar e. İşte hin pirtûkê xwe de erê ew pirtûkekî wê heye pirtûkekî wî heye Kurdistan dagirkiriya navnetewî. Yani welatê dagirkirî yê navnetewî di wî da yani him peyv henin bi rastî ser kesayeta Kurda da ne wek em bêjin nirxandin yan jî hersengirtin sûcdarkirin heye yekser. Ev ya demekî dirêj PKK û Abdullah Öcalan jî kirin. Yani bi salan milletê Kurd ser kesayeta wî de rex nekirin. Berê rex nekirin gotin milletê Kurd çima sistî xwe ditewîne. Tamam rex nekir rast e ez jî tevlî bim. Baş e tu sedemê wî nizanibî
teni bir suydar kırın ki encamek halet verdik. Jiber çi. Jiber kutur beşi Kürt koleye boyu koletir ke. Nahir. Dünya sanasına ke Kürt'a. Kürt milleteki azadı kaze. Daim berkadan kriye. Zuha bilakis yani berevajı bu borun milleti Kürt sistem nasına ke. Yani evsi bir sistemi zarar da milleti Kürt'ci. Jiber ku him biye janeke azat, janeke merdane, janeke be deslatari. Bu sahibi. Zuha derenk ev millet bunda problem, millet bunda perskrik eve. Jiber ku millet bunda henek otorite lazım. Kürt ev otorite kabul nekirne. Yani Almanca demek o zaman Bismarck hatta Bismarck ne karim gerçekten. Havi çağı tespit adı halete. Hatta ne karim Kürt millete koleye. Var ne? İşga havale nece balaka bidin ser. Yani em bana matematiki kısadkin. Em ne kul kesi süzler nakın. Dijatiye kesi nakın. Teni yekunavi velatime halet bekartine. Velatime ra Türkiye, Irak, Kunduzab Çilibejin. O sarkobuna Kurdistan idiminin em bana bişiddet. Em düzmünti cidkarım ana bakın. O fikir yani. Kesna. O fikir düzmünüme. Li evidin jibo rehne, jibo gengeşiye ki be ast em tıkadım bakın. Bu minak Abdullah Öcalan çıdı got demek ki dugot me mirişke ki aynen ev gotene makabın video jim godari ki bu mirişkan me baz afrandın. Yani milleti Kürt mirişk bu mirişka çıma berjeli bilen nizanım yani mirişka dikşi kalaşır dert kevin yani. Yani evajı mantıklı cüdaya yani milleti Kürt aslında milletteki mina mirişka zünilme tabi mina kalaşırın. O dünyada ajalın her bereket, her kalite başın. Le evit mi Almanca gidin gotumu, baz gotumu. Daha hem bir fikrin, 7 sal benim berik var. 7 sal beri, emci Şamam Berzenci, Alişer, Ehsan Nuri Paşa, binin ve euro. Bine euro ve mecvi milleti, tecvi milleti brasti kalaşır afrandın, yan da kalaşıra, yan cidde bazan, bu goturat edibicim. Ez minavina fikrim, mirişk, hani revşa mirişki. Evet çima olsa bu. Yani tenim numune kez bizim, teni şehit buna, Berkadana, Alişer, Bek, o Zarife Khan, dünyada beminak. Yani Che Guevara dünyada yekemin gerilla tezanin, Che Guevara evinde rakal bacar hiçti. Yani evinde rakal cemi ne bu şerda. Alişer bir tabi evinde rakal, bir tabi hevzin rakal, dizi devleti her iderinde yani Kuba çubuk yani Kuba'dan avukada çıkıyor. Valla tekip bu yani askeri Kuba terinet gir her sericiyo em bizim seytere bike karakol avab ke. Yani halk juan zirettir bu. Che Guevara juan behiztir bu. Şerivan biraz yani şerivan emen ne garibini berhev. Hatta nahat şeri Che Guevara'da dusi balafir neçne bomba bara nekirne. Yani ev şeri Davud Hacı vakti ev berkadan kırın Bolivya'yı yani hami hazar pes asker bu Che Guevara girdi. Heval nece yek operasyona ki de Türk'a 6,000 asker birinci cay agli. Dema Ehsan Nuri Paşa. Ve hami peşmergevan 500 kes bu. Ehsan Nuri Paşa 500 peşmerge bu. Zeyde ne bu? 3 sala ola Türk'a parast dici sedan balefran. Aynı tişt disa 1925 tebger da çi bu. Aynı tişt de mahabati da çi bu. Berkadana 1945 de başvuru Kurdistan ildici İngiliz'a be sedan balefran. 500 peşmergeyin Mele Mustafa be se devletleri var. Şerkirin çir hatta Sovyeti. Yani götüram çiye. Milleti Kürt, milleteki kahraman bu. Zuha milleteki kahramanı. Anacı say. Başa çıma Abdullah Öcalan ev tespittir yani. Çi ihtiyaç heye. Yani tuçma milleti karabici milişk. Başa civana tuçama baz derdik. Ev bazı etek ki güne Türkiye'de dibin Türkiye. Kürdistan'a, Bakırı Kürdistan'a dibin Türkiye. Bazı etek. Lavat ki. Baz lavat kın dibin çıdı ve ez yani velatı hacı derci berdin. Türkiye'de kın velatı hacı. Yani dagırker dikin velatı hacı. Dibin zindana dagırker karavaki saray dibinen. Yani eski bejim yani avtıştayım ki diroka kurdara kat tüneye yani bir gohtana var ben mirişke yabayı. Başa çıma tu ihtiyaç dibini eftişti. Mesela bejim Mele Mustafa yalnız ev rekstininden ev çekdari kirin, şer kirin.
Yani wana milleti Kürt avkat berjir nekirin. İhtiyacı çima milleti Kürt berjir ki. Alvrat tiştek pir mühimeye. De dünyayı da kat milleteki dagir kiri. Sarukeki wan nikare here biçe ser kesetiye wan berjir bike başı jwana milleteki artışık derkine. Jiberçi. Bilaksı berava jî rast e. Yani tu milleti bindehest motive bikî, besin bidî, yani evî motivasyon bikî, ev cesaret bidî, tu dikarî bêjî, tu mezinî, tu hêjayî, ewana te piçûk dikin, tu piçûk nînî. Yani kesetiya milleteki bindestkirî ancak bi vî motivasyonê ve dikarî rakî. Lê li vê derê xeteriyek e. Eva bin kontrol da hatiye kirin. Yani hêzeke mezin li jora hemî hizbên Kurda da heye. Ev hêz di navnetewî ye yani. Êjî dagirkertê de henin, me dewletê mezin henin. Evana dixwazin tevgera Kurd bin kontrol da be. Ji ber wê yekê serokên wisa bi kontrol dikin, ew serok milletê xwe bi navê dagirker ew xwe biçûk dike. Ji xwe te ew keseyetek ku tiştek din jî heye, eva pir mühim e. Demake çûm cema ser keseyet mêzekir pir rexne. Ew jî Abdullah Öcalan ora nebû, feqîr were û li Şamê bû. Evana li Başûrê Kurdistan. Aynı metod. Zarokekî rahat be şahsiyeta Dersim, Mêrdîn, devlet çîtir bêje. Rojekî min dîdare nekir. Ya min got çi dixwazî keseyet yeme. Welleh keseyet yeme mezintirîn keseyetê dünyayê ye. İca taybet çawa mesele Kurd û bahs nekin. Ew kesî ku mala xwe, malbata xwe, jiyana xwe berdaye hatiye serî çiyê û jiyana xwe hazir e bide, ew ji xwe keseyeta herî bilind e. Tu evî jî berjîr dikî. Eva sistemekî bû. Bi keseyetiya milletî bindest. Lîstin xizmetek mezine ji bo dagirkera. û dawiya wan tune ew êdî belê ew bi reaksiyon, bi derûnî, bi hêzekê psikolojiyekî xirab dikare here şerdemîna qehramana şer bike lê bimire. Nikare serkeftin bike. Problema PKK eva ye yekemîn. Ew qas li ser keseyeta bi sistemê bi metodên dagirkera. Ew qas xirab lîst bi rastî di şerê xwe pir mezin de jî serkeftî bi dest dixist. Ji ber ku hêviyê tune dike. Hêvî tune tenê berxwedan heye. Ji ber vê yekî mesela keseyetê de ez wek milletekî bindest, wek endamekî Kurdim mixabin pir xemgînim ku dewleta min tune û qet hêja nabînim ez bi dewlet bim. Ji bo min Tirkekî bê dewlet be normal e. Çünkü ew bi rastî qasî min dewletê heq nekiriye. Farisekî bê dewlet be ji bo min normal e ji ber ku qet farisek qasî dîroka min berxwedan nekir. Xwediyê kulturekî çandekî mezin nîne. Mîna min zimanê wî dewlemend nîne. Mîna min xizmeta mirovetî nekiriye. Mîna min vî axî hez nekiriye. û erebî wisa. Ez gelekî mixabin dibêjim û xemgînim bê dewletim. Lê wek însan tu pirskî ez rihê xwe nadim bi hezaran Ereba, bi hezaran Farisa û bi hezaran Tirka. Ji ber çi ez ancak bi vî hestî ve dikarim xwe wek Kurdekî bi xîret berdewam bikim. Eger ez vîya aha nefikirim, ez koletiya xwe berdewam dikim. Ew Kurdê ku xwe ji aslên wan piçûk dibîne, ti caran nikarin bibin welat Parîs. Dawiya wan xıyanet e. Ji ber ku xıyanet hesta xıyanetê ji xwe piçûk dîtin tê. Xwe piçûk nebîne kes xıyanet nake. Xıyanetkarî dikare teslîm be, dikare zirar bide, dikare bireve. Herkes mecbur nîne qehreman be. Normal e jî. Bi rastî însanî ye. Lê xıyanet tiştek din ê. Xıyanet tu di hundirê xwe de psikolojiya xwe de wisa xirab dibî, tu zirar nedî milletê xwe rehet nakî. Tu heyfa xwe ji milletê xwe dikirî. Ew hesta berjîrkirina milletê Kurd di şexsê însana da ew qas derûnî xirab dike, îja ew kes dev jî berda naçe mala xwe de rûnane. Here mala xwe de rûne normal e. İca heyfa xwe ji Kurda digire. Kurda berjîr dike, zirar dekurin, zarokên de kuştin. Yani ew qat tetikçî di dema 20 salan da bi hezaran îtirafçî derketin. Çima? Ew îtirafçî çima derketin? Ew îtirafçî paşî çawa çûn nastama xwe guhertin bin zilamên dewletî hevalên xwe wana kuştin. Yani demek ki mezin ji eskerên Tirka, ji polîsên Tirka ew kesên îtirafkarên Kurd em ji wan tirsiyan ku wana di koşekî de kolerekî de Kurdekî imha bikin.
Neyse Musa Anterci tera, neyse ki 17,000 Kürt, Bakuri Kürdistan'ı bir destivan keseyetin Kürt, Aliye keseyeti tünatiye kırında hatın pekani. Jiberçi, jiberki hun keseyetiya milleti bindestra bilizir, hun hizmete dagirkeri dikin. Jiberki devlet, yani dagirker, juha be hemmi zulmü xava, be hemmi zulüm va servi millete diçe. Edi, ev millet ciye ku biçe tüneye. و هر ایشه دجی هر خزای دجی هر ام بجن شرطن هری خراب ای خزا شرطن هری خراب ای بازار شرطن هری خراب ای teknoloji ای شهرستانی جرا zulme. Yani ser cani milleti Kürde şahristani vek işkence tipi kararı. Başa evkas milleteki lehemberi zulmü piyatıskine tuçmat kesetiye biyaradilici. Mizeki daviyata çavu. Mesela Helvesta'da Brez Abdullah Öcalan mina bazani ne? Demkıcı kabul kır. Mirov gene usta ne ki? Ez vrav güne hemen be Abdullah Öcalan işte brasti. Dilemin değişe. Ev ne ev kes bu çiğa desti çend esker u penç kuruşna ki serbazın Türkada bir kata üreşti. Brasti ez bunavi demakada giremez. Le gerek Kürt edi ev kas nebin amuri devleta. Anaha ev kas dekhne dikim tçavime da Abdullah Öcalan ev hali hava ji hemmi serokên Tirka mezintire. Ji Erdoğan ji Êdin ji hemmiya ji hemmi serokên Araba mezintire. Çima em milleti xwe piçûk dibînin? Milletê xwe piçûk dîtin divî canî da, divî dünyayê da herî karaktere, herî berşêre. Yani ajal jî evî nakin. Qet ajalek, cinsî ajalek cisnê xwe berjêr nake. Mümkün nîne ji ber çi kesayet jratê. Yani kesayet bi xeleka çêdibe, xelek. Berê tu psikolojicîra dibêjin îd. Yani naveroka te yani hestê te bi xwe. Paşê ego çêdibe. Ego tu jî malbata te û yani ew tiştê ku kesayetiya te hatiye. Ji malbat jî em bêjin ji aliyê bavukala jî kesayet yani karakter yani kesayet, karakter û em dikarin jî ra bêjin giyan parêzî, mizaç. Ew hina ego çê dikin. Paşê süper ego dibêjin ew milletê te. Yani daxwazên milletê te, karakterên milletê te, kultur, ziman ev hina te dorpêş dikin û tu di wî dorpêşte şexsiyetek çêdikî. Îja tu vî şexsiyeta xwe çima li hember dagirkera piçûk bikî yani şexsiyetê hevalê xwe te kir, te ew şikand êdî tu ji ber ku devlet çi ye? Devlet tiştekî organize ye. Organize çi çêdibe devlet ji makîna çênabe ji mirovan çêdibin. Eger mirov şikayî bin devlet çênabe. Veqet dîtiye makîneyekî hûn çêkin bi amûrekî bi perçeyekî perçekirî. Naxir. Ew parçe ew amûrên makînê hûn perçe dikin ku ew makîne îş neke. Ew kesî ku li ser kesayetê Kurdî da bi navê çözümleme, bi navê nizam tişt hinekî bi Alî Dîn da jî dikin. Ev mixabin heye. Alî Dîn da lê Alî Dîn da mesele Kurdiyetî nîne. Ser Kurdiyetî nakin gelemperî dikin. Sosyalîst da jî demek ki wisa dikirin. Ew gelemperî ew jî sertet e lê dîrek ji bo milletê Kurd nîne. Evê ku li ser milletê Kurd, şexsiyeta Kurd, nizam botan kişiliği, nizam çi kişilik evana gişkî hikayetin gerem ji rojevê xwe derxînin kesayeta milletê Kurd du aliyem çêkin. Yek aliyê pozitif çewal piya sekiniye bi salan çanda xwe, zimanê xwe û rihê xwe parastiye û eviyan mezintir jî bikin. Aliyê negatif jî ew kevne şopiyê me de. Ew kevne şopiyê me ku ne baş. Bo mînak keç kuştin, jin kuştin, tadayî kirin, azadî nekirina jina, nizam çik. Ev hina kesayetê me nîne, ev hina ji derve hatine dayîn, em ji vana xwe rizgar bikin. Jinên xwe, keçên xwe, civakê xwe di nav kultura netewî da dibêjin. Ne kultura Tirka da û nizam nav kultura Kurda da di nav nirx û rewiştên modern ê baş milletê Kurda azad bikin. Em azad bin, bihevra azad zulmê bijîn. Ê sêmîn çand e hevalê neca. Ev mesela ziman û kesayet de dagirker gelek pêşketine. Gelek serkeftî bûne. Lê çanda nebûne zêde. Ew sedemê wî henin. Zedemê em dikarin bêjin alîkî da em bêarin milletekî bêarin lê ew tiştek baş e. Car caran mêze dikin alî welatekî me dişewite, alî welatekî me perîşan e,
Ali din de hum mezet kin dilan girtine dişin. Ber meru hırst be. Başı mero vakta fikre eva tamir em xwe millet tamir dikin. Birastî em milletek wisa bi coş nebin. Eger em milletek wisa bi gevneşopiyê xwe nebûna yek, niha ew folklorê me, ew kilamên me, ew stranên me gim miribin çibûn. Xwedê kiriye ew keseheta me heye, me çanda xwe jiyandiye. Êdin Kurdistan alî çanda pir zengîn e û coğrafya wî pir belav bûyiye, belav kiriye û nayê kontrol kirin. Kurdistan coğrafyayeke nayê kontrol kirin û welatekî zindiye bi coş e. Ew jî kesehetên wisa çê dike, însanên wisa çê dike. Hevalên hêja tiştên wisa henin, min xebatek dikir, wek fantazî yani, romanek dema kesehetekî nivîsî, 13 salî dema tevgera 1925 di wek leheng bi difikirîm. Carcara min şikir dikir gelo tiştekî wisa dîroka me de çiye nebûye. Min îro hevalekê nivîsîbû, Xwedê jî raz be min dît. Min ew kes nasîne dikir, eynî jiyana 14 salî, 13 salî zarokekî di çar bajarên Kurdistanê de bi tevê eskerên Pêşmergeyên Şex Seîd Efendî Nemir şervanî kiriye û şer kiriye û heta salên de wî jiyaye. Yani bifikirin hûn di Kurdistanê de kîjan fantaziyê bînin bîra xwe, hûnê pêşev de bînin ku rastiyek wisa heye. Welatekî ew qas zengîn e. Hem aliyê îş, hem aliyê dilşadî, her aliyê de. Welatekî derya ye. Di Kurdistanê de bawer bikin ji Xwedê em bixwazin, em dikarin mezintirîn edebiyatê wê jê biafirînin. û em ji xwe heye em neafirînin, heye bes em lê bikolin. Mîna arkeologa em kultura Kurdî bikolin, em ê bi sedan şêweyên wêjeyî mezin, helbest û destanên mezin û em fikir romanên mezin em ê bibînin û wana pêş bixînin. Vî alî de şansê me heye, çanda me nekarîne. Ji ber ku çanda wan bi rastî li gel çanda me qelse, nekarîne çanda me zirar bidin û me jî bi tiraqa lêkolî nekirê gerem bikin. Êdî jî dîrok e. Li ser dîrok bi rastî kemasiyek mezin heye. Yani ez mesela dîrokê de cuda difikirim, ez dibêjim eger pêşeroz em bibin dewlet, înşallah em ê bibin jî, waxta em bûn dewlet, berê wî jî em dikarin bikin. Yani armancekî me heye pêşeroz da eger saziyekê zanistî û dîrokî çêbe, ew akademiya felsefe armanca me ye, niha em bi vî rêyê ve wan tişta dikin, lê em ê xwe bigihînin wî armanca xwe ji rojekî. Em tiştekî wisa Kurd difikirim, bi rastî dîroka Kurdî em ji nû ve dest pê bikin. Rast e, dîrokê ku heta nehatiye bo me fêrkirin, pir pirsgirêk e, em nikarin yekser red bikin, ciyek tiştekî nikarî dayîn. Ew dîrokê em ê îdareten qebûl bikin. Ji bo me, ji bo jiyan em bimeşînin, fonksiyonel bin, siyaset pê bikin, dîplomasiyê bikin, lê ji bo pêşerojî, ji bo zarokên me, bi rastî em dîrokekî nû gere binivîsinin. Her tiştî van nû. Ji ber çi? Ji ber ku hemî dîrokên me ji alî dagirker hatiye nivîsandin û hemî de jî problem hene. Yani alî dîrokê de ji me re pir problem tê derxistin. Ji ber vê yekê em dîrokê xwe gere sade bikin. Eger ev çar tişt bi rastî xebatek mezin were kirin, em ê wî çaxî bikaribin bandorekî mezin pêşeroj de ji bo pêşxistina felsefeya û romana Kurd da em ê pêk bînin. Îja pêşxistina felsefeya Kurd, pêşxistina romana Kurd, çanda Kurd û olên Kurd, yani em nikarin ew ol û baweriyên ku di Kurdistanê de dijîn wana piştgû bikin. Axîr ew beşeke mezin ji çanda me ye. Ji xwe em ê pêşeroj da waxta me dest bi waneyên ev plana me heye, pêşeroj da heftê carekî em dixwazin waneyên dîroka felsefe me dest pê kiribû berê, hinekî mijarên siyasetê ket navber, me mecbûr man navber da, lê em ê viyasında rêkupêk dîroka felsefe ji zeredeşt heta roja îro hêdî em ê înşallah xizmetek ji bo gencên xwe bikin. Eva xebatana em ji bo gencên xwe û yek jî pêşeroj de em ji bo zaroka jî fikrekî me heye, ew jî înşallah em ê bi sistemekî baş çê bikin, çîrok û çîrokên felsefî ji bo zaroka çêkin. Îja hevalên hêja waxta evî jî bigotim ji bîr kir, eger em ziman, kesehet, çand û dîrok da pirsgirêkên xwe bi rengekî zanayî, bi rengekî zanistî, bi rengekî rebazî yani metodîk pêk bînin, em ê wî çaxî bibînin ku bi rastî derfetên zimanê Kurdî ji bo bizavên din jî gelekî xurt in. Yani ne tenê
roman binivîsinin ne tenê helbest binivîsinin hemî zanistiyên psikoloji, civaknasî, astroloji her ji bo her bizav zimanê Kurdî bi rastî guncav e û têra xwe xwedî peyvên xwe henin. Li çi ye? Tabii ki ev xebatana eger pêş kevin têgeh pêş bikevin, terminolojî pêş bikeve. Yani têgeh avakirin ew pêş bikeve. Ji ber vê yekî zimanê Kurdî qasî ku em dizanin yani em texmîn dikin bi rastî em zêde qîmet hîna nadin. Ev ya da em gere ısrar bin ji xwe dersên waneyên felsefî Kurdî me bide zanîn ku wexta me mijarekî felsefe lêkolîn kir yan ji me gengeşî kir yan ji me ev ser wî Kurd çûn em ê bibînin ku ne qasî Tirkekî ne qasî Erebekî heta ne jî qasî Farsekî pêwîstiya me bi zimanê din ew çê nebin. Bi tenê hin terminolojiya navnetewî henin hin terminolojiyên ku me hîna wernegerin dî zimanê xwe henin em ê wana bikin. Îca eva çi fayda wî heye? Ev ya jî bêjim îro bername me xilas be. Yani wexta me zimanê xwe rêkopêk bikaranî me kesetiya xwe da xwe bi bawerî bûn û me çanda xwe heta ji me hatiye îro min bi hevalekî re qise dikir xwîşkekî me xebatek kiriye ez ha zimanê min dirêj bû yani heşt navê Gulîlka bi tevî wêneyên wan amade dike. Hevalên hêja bifikirin heşt çend nava ji min re şandiye bi rastî navên pir orjînalin. Ez jî hinekî ser gula ser çêka dixebitim yani dixebitim da wek amatörî hez dikim navê wan û ji bo wêje jî lazim e yani tenê du gul û sosun bêjî edebiyat çê nabe wêje çê nabe lê heşt navê gul û sosunan Gulîlkan heşt navê keskeyetî bi rastî behrekê mezin e deryayekê mezin e înşallah em ê demekî kin de demekî wexta xilas bim ya çap bikin ji bo me ji bo xenas jî ji bo dezgeha felsefeya Kurd jî bi rastî şanazî ye min bi xwe jî dît bi rastî xebatekî hêja ye ji ew bi Kurdî û Almanî berhev kiriye. Yani gotan min çi ye hevalên hêja eger me çanda xwe û diroka xwe jî bi rêkopêk çêkir ew fikra ku aliyê terminolojiya siyaset, bîrdozî, felsefe, diplomasiyê da her awayî de em ê wexta li raqîbê me kesek heye hebe Tirk hebe, Fars hebe û em bêjin yekî din hebe em qet tiştek nekin berê xwe mîna wan re yek bibînin. Yani îro ez texmîn dikim şerê me dagirkera da bi tenê pêşmerge ev ya difkire. Yani pêşmerge wexta şer dike yan jî gerîla şervanên Kurd bi rastî agîtin qehremanın çavê wan maş dikim ew wexta şer dikin ew nabêjin ew dewlet mezin e ez biçûkim naxêr ew xwe mezin dibînin. Yani eskerên berê jî ne pêşmergên niha min berê salekî li Batûfa pêşmergeyekî şorişa Îlonê ra Mustafa Gulî Hacî Mustafa Gulî ra min sohbet kiribûm û pirtika me jî me behs kiriye têda tiştekî pir ecêb me re got. Digot me berê wexta şorişa Îlonê da me bi eskerî Ereb re şev dikir. İşî me qulay bû. Me rojek diroj şer dikir dozîm çû mala xwe eyn vê gotim ra. Ji ber ku digot Ereb wexta di reviyanê dî venegeriyan. Venegeriyan. Digot me piraniya wan jî nedikuştanî. Me dîlobergî wan dikir me digot hewce nake me tazî dikir dişand silahê wan dikir nanê wan dikir ew konserve monserve çi hebe me dikir çixwara me berda. Ja digot set dusud me şandiye. Aynî pêşmerge digot wexta Gulanê re hatin ji min re dest carketin xwastin ez neçûm sedema min çi bûn ji ber ku min piştî şêst û şeş bi xiyanetkar re ew qas şer kiribûm yani İbrahim Ehmed û Mam Celal wexta veqetiya bûn Kurd me lê dixistirane qasî me cesûr bûn yani baz neddan neçûm vedgeriyan carketin me şer dikir û mîna ax derd ketim mîna ax yani Kurd nedir reviyan û em mecbûr bûn bikuştane me piriya Kurd kuşt ez ketim nexweşekî nefsî yani ketim depresyonê ji ber vê min got êdî ez nayîm ez naxwazim Kurdek bikujim. Bifikirin hevalên hêja berê pêncî sala yani qasî emrê min berêtir pêşmerge bû heştî pênc not salî nêzîkî bû heştî pênc bû ji min re digot min dijî şerê min dijî Iraq min şer kir min qet xwe bêhêvî hîs nekir min qet xwe yani tenê min carcar digot ez birîndar bama cara bi çema xwe re mala îstihat kira bama xêncî wî min tiştekî hîs nekir lê wexta Kurd xiyanet kir me bi hevdira şer kir bi rastî ez bêzar bûm ji ber tirsa mirinê jî ji ber kuştina birayê xwe jî
Yani peşmerge evi de tamamı. Li eme tamam nine. Yani siyasetmederin me ligel siyasetmederin dağır keran xe de astavandan abinin. Hünermendi mecbusanın. Yani hünermendi meci licem hünermendi din da xapçık dibinin. Tu mezeneke. Hazıl ne diti bana. Yani çavime da hünermendin Türkiye'yi her imezin ki zekim bilene. Dikar av desteği hünermendeki genceki embijin rodem heyez godarit kım teze. Ya embijin İbrahim Rozlat ya embijin Rozda. Çavime da nikar avi teke desteği. Çima jiber ez hünermendi haz dikim. Dudun hünermendimin brastici. Zamanı kurdi beri her tişti amureke perkaşık müzikiye. Yani müzik nevi zamanı havalı neca. Müzik bir zaman hoştu be. Yancıdan hoştu be. Ya kompleks hani rabe jibovi em mecburun buna me bahsavan çartışkır. Yani emi zamanı me zamanı da bir kere zayıftır nine horttere zengintere u deryaya. Keset ya me keset da bir kere sedcar mezintere. Sedcar ne carek. Ne koyam kesete yaka bakının ez bizim Kurdeki brasti hecayı bir sedan Türk Arap Farsayı. Ali kesin. Ama rastiye ki. Yani tani iftira nakım ev bu kucud bejin. Uçan damaz ka havcana kem kısa bakın. Dına uçan damaz da xanik yine fetisine bırakat sahibine ve nesibine be. U diruk ameci em gere diruk akha jinu ve berçap derbas bakın. U diruk akha şukara bakın ronahiye ki bu peşaroji. Ev çar madde em bugün peşakha edi em bahsa genca dikın. Geç kurên Kurd em bi kultureke nû bi zimanekî xweş bi kesetê wana xweş bi çand û dîroka wana ku palpiştiya mezin ser hêsta wan ser hêza wan dike evana ev waxt em bînin cem hev bi rastî felsefeya Kurd ew derkeve meydanê. Ew felsefeya Kurd ji bo wî gencan pêşerojê de her tişt ava bike. Wêjeyeke nû ava bike, romaneke nû ava bike, diplomasiyeke nû ava bike û şoreşkerî bîrdoziya şoreşkerî eger me pêwîst bû em ê cinav fikrê hizra kurdiyetiyê derxînin. Ji ber vê yekê ji bo wî tabî bi rastî me pêwîstî heye pirtûkên Kurdî derkevin ewana em bixwînin ewana rexne bikin ji nû ve venivîsîn çêve û dixwe vegere û ev tesireke mezin çêke li ser êdina da jî. Hevalên hêja ya da taybetiyên zimanê Kurdî ji bo felsefe çi ye? Pirsiyar dikim didim sekinandin em ê carek din behsa wê bikin. Bi rastî tiştên pir mezin hene di zimanê Kurdî de ew taybetî ew zimanê Kurdî de taybetiya wî zimanê Kurdî yani hem peyv henin hin têge henin em ê behs bikin. Mesela peyva ax, peyva ez, peyva em evana em yek bi yek şirove bikin. Zimanê Kurdî de çêbûna zimanê Kurdî de struktura wî de yani şeklî na forma çêbûna zimanê Kurdî bi cihbûna peyvên Kurdî di hevokan de û bîrnasî yani mantıqa axaftina zimanê Kurdî yani sê beş em dibêjin ew pir mîve yek çêkirina peyvan yani çima bo minak em bêjin hev û hem yani aliyê fonksiyon da çinin em bêjin hez hest û hêz çi peywendî heye navbera wan de ev diyalektik gel zimanê din de heye em ê biya bifikirin dersekî din de yani aliyê filolojik aliyê wahteyên felsefî na em ê bêjin taybetiyên felsefî zimanê Kurdî di nav peyvên xwe de hene yan tunene em ê behsa vêya bikin bi rastî eger tiştekî wisa hebe em ê bibînin ez bêjim heye pêşeroja me pir ronahiye lê em ê di zaravên din jî fayde bibînin yani tenê kirmancî vêya re tîrî nake em ê kirmanckî û soranî jî bikarbînin. Li vê derê min gotibû hest hûn heta waneyek din em bifikirin hest hez û hêz çi diyalektik heye navbera wan de em ê biaxivin em ê qise bikin û dîsa wekî din jî gelek peyvên me di Kurdî de mîna Firat û Dicle her peyv cot e pir tiştekî ecêb e yani ev jî di zimanê dina da hema yan kême yan ji tinê Erebî de ez zanim gelekin yani qasî me nebe jî gelekin li zimanê latînî de jî ev tişt heye li bi rastî gelek zimana da ev tişt tune zimanê me di her peyv de
Cohte ev tiştekî pir acîbe emî taybetiya wî jî beşaroda qise bikin. Ev wêjeya me de jî heye. Yani wekî Ehmedê Xanî Memûzîn da mêze dikin di hemî wêjeyên dünyayê da yek mêrek evîndar, yek geçek evîndar heye. Yani işte em bijin Romeo Juliet û Kerem û Aslı Mecnun Leyla û Mecnun Leyla evana li îme de çima ew taybetiya min ser wî jî biaxivin. Ew taybetekî mezin û alaka wî pêwendî û bi zimana jî heye. Çima hem mem û tajdîn alîkî da û evîndarê wan em bijin zîn û sît çiyet pêwendî heye. Ev ya da kîjan em bijin bîrnasiya felsefî heye, psikolojî heye û kesayetiya kîjan me behs kesayetî dikir. Kesayetîn gelek paye bilind ê mêr û jinê Kurda da heye. Ehmedê Xanî viya çawa bilêv kiriye em ê di beytên Ehmedê Xanî de jî bixwînin û gelek peyv çima dubendin yani cotin peyvekî têrê nake. Mesela em bêjkirin em bijin heskirin û divên yani evîn. Çima ew farka wan çi ye? Di zimanê din de ew tişt hene ye. Yani hem heskirin yani aliyê peyv de işte hez dikim dibêje yê jî min tu divê. Çi ew mesela evîn yani hev ji peyva hev tê û hez. Çi ye tekîliya wan? Di Kurdî de hezkirin çi ye? û bi rastî wateya evînê çi ye? Peyvendiya evîn bi xweda, bi xweza û bi mirov çi ye? Em ê yani ders wanayê me ya pêşî da em ê navê wanayê xwe jî niha da bêjin taybetiyên peyv, şêve û hevokên Kurdî da felsefe. Çi ye em ê behsa wî bikin. Taybetiyên wî felsefî em ê aliyê bîrnasî em bêjin bîrnasî û felsefî çi ye? Em ê peyv peyv bigirin û ez hêvî dikim em ê tiştekî fayda bikin. Aniha em gotina xwe li vê derê temam dikin. Evî zimanê xweşik bi tevî zarabên din ê xweşik em bikar bînin. Zonê ma zaf weşo zonê ma bi pir zarabên xwe yani kirmanckî, kurmancî û soranî ma şikil me her derdê xwe bacimê. Qet seba me problem çîno. Ma şikil me aliyê wêje, felsefe, hunerê de xwe rind îfade bikimê, derdê xwe bacimê. Ez înam ken nafa dima ma karê xwe bi hîrê zarabê xwe soranî, kurmancî û kirmanckî bikimê. Ez bi zevk û bi hêza sê zarabên me û hemî zarabên me yên din we silav dikim. Şevtan şad, bimanê şadiyê de. Şev baş.